Partiya Herêmên Demokratîk DBP şeşemîn kongreya xwe ya awarte li navenda Bazirganiya Cîhanî ya Enqereyê darxist. Tevî dayîkên aştiyê gelek nûnerên saziyên sivîl û gel beşdarî kongreyê bûn. Parlamenterên HDP Gülderen Varlı, Coşkun Parlak ji bo hevserokatiya Divana Kongreyê hatine hilbijartin. Axaftina destpêkê ji aliyê parlamentera HDP Saliha Aydeniz ve hate kirin. Saliha Aydeniz anî ziman ku gelê Kurd li dijî faşîzmê têt koşe wiha got. Çanda Kurd bû, car zî gelê Kurd tu carî gav paş ve navê serî netewan her tim bi şert û mercê zulm û zordariyê de jî tek koşîna xwe berdewam kir. Em jibona merhaleyekî, jibona pêşerojekî, jibona armancekî ev nav van xebatadan, van rêxistinan ciyê xwe dirê. Armanca me çiye, jibona azadiya gelê Kurd her tim tekoşîn mezin kirine. Tekoşîna me her tim zindiye, xurte, serbiyaye û evê her tim jî zindî be, serbiya be û bihêz be. Saliha Aydeniz diyar kir ku erk û berpirsyariye wan ewe ku tekoşîn û nirxên gel xwe derkevin. Em zî em her yek jî jibona vê encamê pêk bînin û vê encamê bigihîjinin azadiyê ve encamen bir gecinin serfe bu ne? Aslında em her tüm kişan kalpler gibi emi fıtır kışın, emi derfadan akı her tüm bir gel yukarı. Gora hasteka gel yukarı, gora nırhı gel yukarı, gora sekna gel yukarı. Emi ve tek kışına bu şey berdavan bıkın. Piştî Saliha Aydeniz, kongre bi axaftina hevserokê giştiyê DBP keskin bayındır devam kir. Hevî û baweriya me ew e û armanca me ew e em ê DBP bikin stara yekîtiya neteviya Kurd, em ê DBP bikin stara ostêrka azadiyê, wekheviyê û demokrasiya gelê Kurd, Kurdistanê, Rojhilata Navî û Tirkiyê. DBP kevneşopiya tekoşîna me ya siyaseta demokratîk a 30 salan e ku me derbas kiriye. Gelek havale me îro net nava me dana, lê îro ev hişmendî, ev feraset, ev birdozî bi her awayî berfireh dibe, li Kurdistanê belav dibe, dibe hêviyekî mayînde, dibe hêviyekî mezin ji bo gelê Kurd, ji bo azadiya û tekoşîna gelê Kurd. Keskin bayındır di axaftina xwe de, Balkşande ser pergala Tecîdal İmralîyê û ev nirxandin kir. Di pêşeroja me de wekî ku wî jî zanin, pêvajoyekî mijarên gelekî girîng hene. Yê mijareke herî sereke jî tercîda ser rêbelê gelê Kurd Perêz Özdaran e. Berbiyeke jî DBP bi biryare israre şikênandina tecîdê û hijdê mijdarê li Tirkiye li Kurdistanê wê pêşengtiya meşa ji bo şikênandina tecîdê bike. Em bi biryarin ku em ê tecîdê bişkînin û em bi biryarin ku em ê derfet û îmkana azadiya Perêz Özdaran derbixînin û em ê pirsgirêka çareser deriyê pirsgirêka çareseriya a Kurd vekin. Em di vir de bi biryarin, bi esrarin, em ê vê jî li her qadê, li her kolanê em ê pêk bînin, em ê bixine meriyetî. Herî Dawî jî Çîdem Kılıçgün Uçar di konferansa DBP ya pêncê mijdarî de ku ji bo hevserokatiyê hatibû pêşniyarkirin axivî. Vazon ki kongreya ma nikare bombarek bo, perupiyayişê ma bari ma senik bikero, ra ma roştî bikero. Çîdem Kılıçgün Uçar got, guhertina rejima Tirkiyê bi çareseriya pirsgirêka Kurd ve girêdayî. Heger tecîd tenê bi awayekî bêhiqûqî binavkirin werî, ev politîkayeke dewletê ye. Hewl didin mîmarê çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd li İmralîyê bigirin. Em her kesê ku ji bo wekheviya li Tirkiyê têt koşin, dawetî meşa gemlîkê dikin ku wê di hijdeyê mijdarê de pêk werê. Şikandina tecîda li ser Öcalan dêwateya çareseriya pirsgirêka 100 saliya li vîwelatî. Piştî axaftinan endamên desteya rêveberiya navendiya partiyê hatine hilbijartin. Di kongrede Çîdem Kılıçgün Uçar û Keskin Bayındır jî weke hevserokên giştiyên DBP hatine hilbijartin. Kabul edilmiştir.